li bajarê Qamişlo li Sûrî bi giştî diyardeya kirîna cilên balê ango cilên bikarhatî gocareke din ji Ewropayê têne veguhestin herêmên Sûriyê belav bûye. Herhatina welatiyan li Qamişloyê li ser kirîna cil û bergên balê bi nêzîkbûna cejna Remezanê jî zêde dibe. Nesrîn Hesen li vê bazara gerok li maseyekê cil û bergên balê digere. Hew dide hin perçeyên baş û xweşik ji zarokên xwe re bikere. Li gorî wê hin malbat 4-5 zarokên wan hene û dahatên wan têrê nakêne cil û bergên nû bikirin ji ber piraniya wan bi dolaran têne firotin. Lew maberê xwe didin cilên balê ji ber erzantirin cûreyê wan jî li gorî wê guncavtirin. والله جبر ارزانترن جي سوكي جران يعني عالمي نايش كيما دست حتى 600 دولار بترهبي حتى تهري دزارك خو بيك بيني غيري طبعا غراضي مالي اما مجبور 200 بالي باشا يعني دي نوعيه تبكي نوكي اجنبيه نوكي سوكيه اما مجبوريتي hin kesên din dibêjin got ne tenê ji ber erzaniya wan ew dikirin. Gelek kes hene cilên balê dikirin ji ber cûreya wan baş dire û li ser asta cîhanê jî ji markeyên navdarin. Balê bi rastî daeta wê baştir tê jiya sûka mihellî. Betîbar ecnebiye, betîbar Ewropî tê, betîbar yanî markat gelek tê de hene. Ji vê yekê jî êm bi rastî ez kaya me ne gelkî ji bonî erzanbûnê yanî hê berê xta me dikirî belkî ارزانبون و بهابون مسألة دينبو بس هي ما باعتبار طلابي جامعة بو مخول ماركات تقرد مخول تشتي أوروبي تقرد تشتي باش ما تقرد ما هنگاني جور تكري Berî krîza Sûriyê dukanên bazirganiya cil û bergên balê kêm bûn lê cûreyê wan da asteke bilind û buhade bûn. Lê piştî krîzê çavdêrî kêm bûye û hejmara dukanan zêde bûye û cûreyê wan jî pirin gopiraniya wan yê erzan in. Xwedanê dukaneke balê dibêje ne tenê malbatên hejar cilên balê dikirin. Lê belê kesên dewlemend jî ji xweheskirî jî serdana wan dikin. Ev yek jî dihêle got li gorî daxwazên xelkê hemû cûreyan bînin. وطلبات مثلا اجمال لازمه وعمي داخل مثلا تبالي بنطلونات خوازي بالي بنطلونة ازلامة تحدديني مثلا بالي بنطلونة ازلامة نخبه ويجي تكاري بحدديني هي ارزان هي وسط هي بها هي قلكي بها هنا حتى مثلا تصفايتي محلات اوروبا هي نون انا بستعملن او جي محسوبه باليا تكاري واجي وصيني بس انا حقيقي بها ترى Bazirganên cil û bergên balê hin carna jî rastî hin astengiyan tên weke dûrbûna rê yan jî ne li gorî daxwaza wan be. Ew jî dibe sedema guhin ziyan wan dibe. Piraniya cilên balê ji welatên Ewropayê, Amerîka, Astralya û Îmarata Erebî têne veguhestin rojhilata navîn û di nav de Sûrî. Zana Umer Dingê Amerîka, Qamişlo.